Revandina ciwanê Kurd ku bi xwe xelkê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye, ev e pênc meh ji aliyê PYD'ê ve hatiye revandin. Heta niha tu zanyariyek li ser rewşa wî, li ser çaranivîsa wî nîne. Zê zanyariyên zêdetir di vê derbarê de ji birayê wî Şiyar Îbrahîm wergirim. Niha bi awayekî rasterast te bilî me dibe. Birêz Şiyar hevdema te baş e, bi spas ku tîro mêvanê me ye. Vedigerin destpêka revandinê. Eger çima bêje ji kîjan tarîxê rêkeftê birayê te hatiye revandin, çawa hat revandin, dema ku hat revandin li kî derê bû, ji aliyê kê ve hatiye revandin? Kerem bike. Merhaba saet we xweş. Ser çava. Xwedê we kar pir baş e û dil dengê feqîra dinin. Saeta we xweş. Gelek bi xêr. Ebrê Mahir İbrahim im. Belê. Dengim safî ne? E belê. Kerem bike. Deng digihê. Tarîxê 12 nê Şibatê hat girtin li ser şixulê xwe bû. Belê. Tiştekî we şekekî xwe jê hatin birin. Heya nav nînin ku derê ye, ji bo çi ye, tu hemê xwe çi ye û bilrixam yanê wê berê berê kar bi we re kirî. Belê yanî birayê te li ser karê xwe bû hat revandin. Di meha sibatê de. Heta niha hûn tu agahiyekê, malûmakê hûn ser wî nizanin. Hûn nizanin bi çi tometê hatiye revandin. Li kû derê niha? Li bi gotinê wan ve li Şêx Meqsûd e. Li Şêx Meqsûd e. Erê bi ser gotinê wan. Baş e, çawaniya girtina wî te got li ser karê xwe bû yanî we çawa bihîst ku birayê te birayê yan jî kurê we hat revandin çend kes bûn kî bûn bi çi tometê çawa bû yanî çawa çêbû revandin eger tu hindekî tefasîla bidime di vê derbarê de birêz Şiyar. Şeş hefte ketin û wertê cî lê dişixulê. Gim milet te min ser çavê xwe girtine wek mudahemê jê re dibêjin. Hatin birin û çûn û jê re dibêjê ez birîndar im emelet çêkirî ez nikarim. Radikin dibin. Berî 20 roj xwe emelet kirî. Û nikarî mala xwe rûnişta ji bo emeletê xwe û dêşê dibe ez bişixulim ji bo bavkez du zaroka ye dixwaze bişixulê me heyatê Heleb Şeyh Meqsûd nizanin çawa ye yek rojek li ma rûnê gî xesarayê. Ev çend salî wî li Şêx Meqsûd dimîne? Belê. Çawa? Birayê te çend sal li Şêx Meqsûd dimîne? Li wê derê dijî. Ji kengî ve birê te li Şêx Meqsûd e? Du sal. Du sal. Piştî piştî şerê Efrîn de Yani birayê te beriya niha rastî tu gefan nehatibû? Tu kesek wî tehdîd nekiribû? Na, na. Baş, hûn piştî revandina belê. Piştî ku şexsê musaleme yani caran yani dijminê xwe tune ne yani em mitekedin cem li cem ew yani cem cem partî cem PYD ye. Mebesta min ji xwe PYD ye yani beriya niha rastî tu gefan hatibû tu kes hatibû pêşiya wî te axaftin jêr kiribûn ya na? Mebesta min PYD ne tu kesin din. Ser ser Facebookê jê re mesaj dihatin digotin yanê tu bi aqil nasekinî û tu tu zimanê xwe nikanî yanê. Kî bûn ew kes? Hûn dizanin ew kes kî bûn ev ê ku ev mesaj jêr dişandin? Bi rûpelên wehmî dihatin bênav dike bênav bin. Ya jê digotin zimanê xwe kanibe bi rixm birê me tişt negotî cara tişt negotî bes yimkin careke tenê got ma çima Kontrolê ew ê ew ê tune ye dîkanciya xudreciya tune bes vê ji kura ke vê ji bo vê ye bijûz ne mitekêdin. Baş yani bira yani birayê te birayê te çi kiribû? Birayê te çi kiribû heta ku ev mesaj cêr dihatin digotin riya zimanê xwe zanib li gor ku tu dibêjin û mesaj cêr hatine û ha cêr dibêjin. Ketibû live ser Facebook gotibû çima kontrol nate ser vanî xwe dibiçin dikanciya çima kontrol nakin esarê va çawa ne. Dibê gotibê na mesulîn perê xwe nexene mesulîn nayê bes vê çûra gotibû ez dibêjim ji bo vê bê ne bitekêdim. Ev gora tewqatê min. Baş xêrî vê tişt nekirî. Belê. Û do 2009 birê min ket karî partî de dikir. Dema berê dizibû partî û sala yekê ketî Sûriyê bir derê min tev bû ji 2011 heta 2013. Daha 13 ciya bi berê min re gotin xelas derê her bişixul gel nexweş e mesrûf gerekê weye. Yani bi xwe bi we re kar kirî yani gerek mukafeê vî nehona wê. Wê di duyê jî yani ixla sebîl gerek berê giş birê me re bê piştî ji DAIŞ re bê. Şurê min ne rast e. Baş birêz Şiyar, hûn wekû malbat piştî ku birayê te hat revandin ji aliyê PYD'ê ve, we çi hewl kir? We berê xwe da kê? We çi kir ji bo wî diyarkirina çaranivîsa wî ji bo ku hûn bizanibin ino rewşa wî çi ye, li kwî derê ye? Bi taybet te got birayê te emeliyat çêkiribû. Neştergerî jê re hatibû çêkirin. We çi muhawele kir? We berê xwe da kê? Di diçûna ew mexfera pirdikirin asayîşê ya mesulîna yani şey maqsud yani herek çi çi yek dibê ne ceme dibên filan derê pirskin carna dibên me negirtî carna dibên ne ceme car tişkî dibêjin carekê yekî got li şey maqsud got dibên qiswasiz bin li şey maqsud metirsin ê bes me xeber netişt em nizanin bi dabl ku derê ye tuhme em nizên çi ye tuhme. Yanî bi tenê ji wir gotin li Şêx Meqsûd e tu peywendî di navbera we û birayê te di çê nebûye û ew nedîtiye, telefon di orta we di çê nebûye. Na, ha, tune. Baş e hûn wekû malbat banga we çi ye? Hûn dixwazin çi bangekê bigihînin di riya arkê re? Em bes dixwazin zanibin ji bo çi girtine û li ku derê ye. Em nabêjin berdin niha berdin. Em zan li ku derê ye û zarokê hew hate girtin zarokê wî di zikê ciya xwe de heşt mehek bû niha zarokê xwe bûwe bû çar mehekî bavê xwe nediye. Hirûx jina wî bi zarokê wî bi kirê rûniştine. Ez mesrûfê lê dikim. Rewşa wan çawa ye? Rewşa malbatê çawa ye? Çawa debara jiyana xwe dikin? Taban in. Dayika min nexweşi vê re ye, ew jî seretan vê re ye. Ev yek. Bavê min dîsk vê re ye. Û tu zanê heyata Şêx Mesûd ne şixul ne tişt. Belê. Belê hêviya me ew e ku di zûtirîn dem de çarenivîsa birayê te were diyarkirin ji aliyê PYD ve ku ji aliyê PYD ve beriya pênc mehan hatiye revandin heta niha jî tu zanyariyek li ser çarenivîsa wî malbat Nizane bê kurê wan li kwî derê çarenivîsa wî çi gelekî spas ji boî mêvanê me birêz Şiyar Îbrahîm birayê welatiyê revandî yê bi navê Maher Îbrahîm ku ji aliyê PYD'ê ve revandiye beriya pênc mehan. Zor spas.